Cuma Mihemed rojnamevan ji nava bajarê Kobanê li gel min e. Cuma roj ba spas tu mêvanê Rûdawê ye. Rewş li cem we li Kobanê çawa ye? Her du alî pabend in bi agirbestê yan jî topbaran heye? Belê roj baş mamoste ji bo te û ji bo her kesê ku temaşe dike. Gelekî spas. Bi rastî yanî bi ragihandina agirbestê re hêviyek hebû ku ev şerê çêbûyî bê rawestandin. Lê mixabin yanî ji doh êvarî de û heta beriya 15 deqeya ji niha ve yanî tam 15 deqeya ji niha ve dengê topan hîna dihat. Topbaran di navbera Qesedê û komên çekdar ên girêdayî Tirkiyê de hebû bi taybet. Yanî ev topbaran li herêma Pira Qereqozaq rû dida. Ji doh ve heta yanî vê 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 sibê ez bawerim bi dehan top ketin, topên topavêjê. Yanî topbaranek gelekî dijwar bû, gelek gundên. Ev 15 deqe ye, ev 15 deqe ye ku rewş li Kobanê aram e. Heta berî 15 xulekan jî her topbaran hebûye. Rast e, yanî bi bi rastiya heyî bi vî rengî ye, em dişopînin. Baş. Yanî ez Ji min re nêzîkî bibêje nêzîkî topbaran herêma Pira Qereqozaq im jî. Baş e, ji xwe min dixwest ser cih bipirsim. Topbaran tenê li Pira Qereqozaqê ye yan jî li gundên başûrê Kobanê jî topbaran kirin heye? Ji xwe yanî komên çekdarê girêdayî Tirkiyê ne tenê derdora pira Qereqozaq topbaran dikin. Ji doh ve heta vê sibehê yanî me dişopan, me bi çav jî didît, me agahî jî digirtin ku gelek gundên li derdora vê pirê heta ew cihê ku tê naskirin weke Çerxereya Sirînê li ser riya M4 Ev herêm dihatin topbarankirin û hin gundên başûrî Kobanê jî hatin topbarankirin. Yanî bi awayekî giştî zêdetirî 4-5 gund in tên topbarankirin. Hin ji wan li derdora Pira Qereqozaq in, hin jî hinekî dûrî wan. Navê wan gundan dizanî ew 4-5 gundên ku têne topbarankirin? Yanî yek ji wan gundan ji xwe gundê Qereqozaq e ku pir lê ye. Yek ji wan gundan Bîrhiso ye. Yek jî ew cihê me gotî Çerxereya Sirînê ye. Ev gundên herî zêde herî zêde hatî topbarankirin. Yanî topên ku dihatin jî hin ji wan yanî balkêş bû îcarê ku ji bargehên Tirkiyê yên li başûrî Cerablusê jî hin top derketin dihatin li van herêman diketin. Yanî ev cara yekê ye bi vî rengî Tirkiye ji bargehên xwe yên li başûrî Cerablusê ku di nava axa Sûriyê de ava kirine, nava axa herêmên dagirkirî de ev bargeh tên bikaranîn bi topbarana van herêmên li van derdoran. Ew gundên te behsa wan kirî, hîn xelk tê de dijîn yan xelkê wan gundan derketine? Helbet helbet hemû xelkê van gundan tê de ne, kesek jî derneketiye ji mala xwe. Ji ber wê yanî metirsiyek pir mezin heye ku yanî ziyanên madî jî çêbin, yên canî jî çêbin di nava sivîlan de yanî ev rewşekî pir metirsîdar e yanî di nava gundên sivîlan de top bikevin û bi awayekî belave yanî pir rewşekî xeter e. Yanî demekî ku diviyabû li gorî dirêjkirina agirbestê diviyabû hemû cureyên şer bisekinin lê mixabin yanî ta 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 niha jî hîna şer em nikarin bêjin rawestiyaye. Ta her kes yanî her kes meraq dike û her kes dixwaze ku ev rewşa şer bê sekinandin. Em bi hêvî ne yanî em bi hêvî ne di saetên pêşî de êdî ev agirbest raste rast li ser erdê bê pêkanîn û ev komên çekdar mecbûrî wê yekê werin kirin. Baş e. Di nava Kobanê de hîn hêzên Amerîkî hene. Ji ber ku berî çend rojan ala xwe bilind kiribûn li ser avahiya desteya cîbicîkar li nava Kobanê. Hîn ew hêz mane li nava Kobanê? Na ti hebûneke Emrîkî ya li Kobanê tune ye. Hêzên Emrîkî carekê hatin Kobanê, ew car jî tenê şevek li Kobanê derbas kirin û piştî wê jî vegeriyane cihê xwe li Reqa. Wan yanî hêzên Emrîkî û vî rengî tê xuyakirin ku. Weke destpêk biryar hatiye dayîn ku li Reqa bargehek were avakirin, bargeheke hêzên Amerîkî, hêzên koalîsyonê. Hîna ne diyar e eger wê li Kobanê tu hebûnî Amerîka hebe yan nebe. Ana vê di halê hazir de yanî tu hebûnekî Amerîkî ya tune ye. Tenê bilindkirina alê jî şevek hebûna wan li Reqa heye. Aha yanî li herêma Kobanê tev tune ne heta li Sirînê jî hêzên Amerîkî nemane. Belê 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 li Kobanê yanî ne li ne li bajarê Kobanê û ne jî li gundewarên Kobanê li tevahî herêma Kobanê Amerîkî tune ne. Lê mumkin e yanî gelekî muhtemel e ku li gor yanî lihevkirina ku tê pêşniyazkirin hebûnekî Amerîkîya li vê derê çê bibe. Fermandarê Giştî yê Qesedê tiştekî bi vî rengî doh pêşniyar kiribû ku herêmek bê çek were avakirin û ev herêm jî di bin serwerî û hebûna Amerîka de bê li Kobanê. Yanî heta heta vê kêlîkê rewşên vê dawiyê bi vî rengî ne. Nava bajarê Kobanê de jî dixwazim Yanî bal bikişînim ser wê yekê ku rewşa xelkê yanî baş e ne wek tê şirovekirin. Ev şerê li ser ragihandinê tê kirin yanî weke ku tê xwestin encamên xwe negirtiye. Dihate xwestin ku bajar bê valakirin. Gelek îşaeyên derew dihatin belavkirin. Gelek malperên girêdayî Tirkiyê hebûn her roj êrişî Kobanê dikirin, her roj digotin Kobanê ketiye lê li ser erdê em dişopînin tiştekî bi vî rengî jî nebûye ev şerekî psîkolojî ye, şerekî nefsî ye, ragihandinê ye. Jiyan asayî ye li Kobanê xelk diçine Jiyan asayî ye, tevahî tevgera xelkê normal e, xelk di malên xwe de ne, xelk jiyana xwe normal berdewam dikin û xelk bi rastî jî ji her demê bêtir bi hêvî ne û gelekî kêfxweş in ku yanî Qesede hewl dide herêmê dûrî şer bixîne, bigihêje tîfaqekê. Hewldanên Mezlûm Ebdî jî di vê derbarê de hene. Lê mijara hinekî zehmet cara berê jî me bal kişand ser mijara peydakirina elektrîkê hîn li Kobanê çênebûye. Hinek texmîn hene dibêjin mumkin e îro nîvro were. Lê ev Yanî pênc şeş roj in li Kobanê elektrîk tune, helbet rewşekî zehmet daye avakirin û bandor jî li ser peydakirina avê jî kiriye, ev jî mijarekî pir zehmet e. Lê yanî xebatên sererastkirina ziyanên li bendava Tişrîn çêbûne hîna berdewam jî dikin. Lê pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk yanî di demekî ku tê de xebatên sererastkirina ziyanên li bendava Tişrîn tê kirin, di vê demê de êrîşî li wan deran çêdibin. Yanî doh jî êrîş li Tişrîn hebû. Ev pirsgirêkek pir mezin e, dibe ku yanî zext li wan were kirin, komên çekdar û zext li Tirkiyê were kirin da ku şer were sekinandin û ji bo pirsgirêkên elektrîkê li bajarên weke Kobanê, weke Minbic, bajarên dîtir ku av jî êdî bûye pirsgirêk dibe ev were çareserkirin û ne mumkin e bê çareserkirin eger ku şer berdewam be. Rast e. Gelekî spas bo te rojnamevan Cima Mihemed ji Kobanê tu li gel me bû. Bi rastî jî tu gelekî alîkarî û her saet bi saet jî tu zanyariyan li ser pêşhatên dawî ji Kobanê didî me. Gelekî spas bo te.